Dema tu dixwaze huzurê bibîne û rihetiya te hebe baş bi goy xwe bide van çar gotinana. Keva tu dixwaze bedena te bi rihet ve bi huzur be zêde nexwe kêm bixwe. Xwarina zêde tev de nexweşî. Dema tu dixwaze nefsa te aram û bi huzur be rihetiya nefsa te hebe divê tu gunah neke. Kesê gunehkar sûc dike. Kesê sûc kir reş û şopa wan pîs û gemar e tim bi psikolojiya sûcdariyê dijî divê ha xirabiyê mi derket ha pîsiyê mi derket. Dema tu bixwaze dilê te rihet bi aram û bi huzur be zêde îhtimame nede mal û milkê dünyayê zêde dünya ber dilê te şîrîn nebe îhtimame nede pirtijî dünyayê. Dema tu bixwaze zimanê xwe de rihetî bibîne kêm qiseke. Qisedanê zêde îla gotinê pûç û beredayê neraj devê me re derdikeve mezinê me gotine gotina derkevî nav devû dirina wê bigere li gund û bajara. Ez îro ji we re behsa şeş şîreta bikim hûn tu carî van şeş gotinana li cem şeş cûre însana nebêje. Yek li ba feqîr û berengaza tu carî behsa zengînî û dewlemendiya xwe nekir. Du li ba kesê birçî tu cara behsa xwarin ve xwarinê xweş nekin. Sisê li ba kesê nexweş tu carî behsa siheta sağ û tendurustiya xwe geş û seyranê nekir cûrê nexweşî heye. Çar li ba kesê ku zarokê wan tune tu cara behsa zarokê xwe nekir. Pesên zarokê xwe nede bi zarokê xwe şan neve. Pênc di esnayê defenkirinê de cenaze li erdê tu carî nekenin di tezayê de nekenin. Şeş kesê ku nexweşiya wan gerane nexweşê mirinê tu carî li ba wan behsa mirinê neke. Vana exlaqê zêrîn e xemr û zîneta zêrîn ê merivê qenc û baş e. Li ba kesê ku nexweş e tenê bê la ilahe illallah. Ger tu bixwaze pênc xalê zêrîn di heyeta xwe de wenda neke baş goy xwe bide vê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje beriya pênc tişt were tu qedr û qîmetê pênc tişta bizanibe. Yek beriya ixtiyarî were tu qedr û qîmetê gêncî û caniya xwe bizanibe. Du beriya nexweşî were tu qedr û qîmetê siheta saq tendurustiya xwe bizanibe. Sisê beriya meşxuliyet were tu qedr û qîmetê dema xwe vala bizanibe. Dema xwe vala ji bo tiştê pûç û beredayê bi kar neyne. Çar beriya feqîrî were tu qedr û qîmetê dewlemendî û zengîniya xwe bizanibe. Pênc beriya mirin were tu qedr û qîmetê heyatê bizanibe. Eger tu li gora hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam vê hedîsanê heyata xwe tenzîm û tukûz bike tu yê di dunyayê de kêm zirar bike tu insanekî serkeftî be her wisa van xalê